Birêz Ahmet Kaya Serokê Parta Însan û Azadiyê ji Amedê dê li gel me be. Birêz Kaya hûn gele bi xêr hatin. Ji wê dest pê bikim. Spas, spas, nexêrê Ev proseya ku niha heye hûn çawa dibînin? Belê. Yanî em jî ji derva de dişopînin. Agahiyê ku li cem medyayê di dest we de hene bi qasê wan em agahdar in. Lewra hê têklatîkî me ya bi taybet ji bo vî pêvajoya ku anha hetanî anha dom kiriye, ji roja ewilî hetanî anha ka çi diqewimin, çi dihatin rojevê, çi diaxifin, xalê wî bellî bûne nebûne, têklatiyê ku hatine dayînînê li ser çi esasî dimeşin, ji wan haliya de em jî pir agahdar ninin bi rastî. Lê belê bellî ye ku aşîkar bû ku yanî fiîlen destpêkekî dest pê kir. Ev destpêka hanê wê ro bi ro hawê ku dixuye pêş ve jî here, ê wê berfire bibe. Nuha ev ziyaretê ku hatin kirinê ji bo partiyê siyasî re wê doma wî, dewama wî di pey re bi civaka sivîl re, bi em bêjin kesayetê ku li ser civakê bandora wan hene bi wan re, belkî bi hinkî hêzên binan re filan jî têkilatî bên danînê. Yanî tiştê ku dixuyê pêvajo starta wî hatiye danînê wê dewam bike. Baş e. Weke partiyên siyasiyên Kurd hûn ê beşdariyê di vê proseyê de bikin yan ne? Yanî em nêrîna me wek partiya me nêrîna me ew he. Ji bo yê pêvajokî çareseriyê re wextê ku geh bênê avêtinê di serî de wek prensîp em li erînî lê dinêrin. Ji ber ku siyaset rêya çareserîkirina pirsgirêka ye. Wextê ku ji bo çareseriyê lêgerînkî hebe Ew ya bê qeyd û şert bê ew em piştgirî didin. Li gor şert û merca evî piştgiriyê wê çawa be, di kîja astî de be, ew ya jî êdî li gor hadîsê ku bi derkevin pêşî ew ê tewir bê danînê. Lê belê di serî de bi prensîp em ne li dijî viya ne û niyet û filan û bêvana jî halê hazir ji bo xwendina niyeta re jî di dest me de maqûl hêkî tişt tune ne. Em li ser niyeta nikarin fikr û ramanê xwe belî bikin, li ser esasê vî meselê. Çareserîkî ji bo ku pirsgirêka Kurd çareserîkî bibîne, lêgerînkî heye, ev lêgerîn qîmetlî ye, bi rûmet e, divê em piştgiriyê bidinê heta ku di di çareseriyê de, lêgerîna çareseriyê de niyetê xirab tune bin. Ku niyetê xirab hebin li wî gorê jî em ê helwesta xwe di çav re derbas bikin. Baş e. Birêz Ehmed Kaya, yanî Bi nerîna we bûy ku ev pêvajoya serkeftî be, divê çi gav bên avêtin? Prose niha yên ku ev gavên tê de tên avêtîn, hûn bi baş dibînin yan jî çi pêwîst hûn dibînin ku divê gav tê de bên avêtin? Belê. Niha ji bo çareseriya pirsgirêka re wextê ku meriv niyetekî qenc deyne holê, Dixwazî bira wan pirsgirêka pirsgirêkê di nava diheb malbata bin, di nava diheb şexsa de bin, di nava diheb dewleta de bin, di nava hêz û dewleta bin. Hînkî esas hene cudatiya wan ji hev û du tune ye. Ew e ku yek jê yeka yekem her du teref jî weya xwe teref tev, xwezî bira teref zêdetir bin jî ji du terefa, temamê wî bi niyetekî qenc ber bi vî pêvajoyê bimeşin. Yanî niyeta wan çareserkirin be, ne têkçûna hinekî tişta be, ne devjêberdana hinekî tişta be. Yanî em bêjin ji bo Kurda re çareserîkî wextê lê digerî, ti ji Kurda re şert û merc û qeyd û ew ê ku wan girê de, destê wan girê de di serî de bi tabîra ku em bêjin wan bike nava astengîkî, xitmandinekî, gere bi wan xala dernekevî pêşî. Wekî çi? Wekî ku tu bêjî wele em ti bazarîkî nakin ji bo statûya Kurda ra, ji bo zimanê Kurdî ra, ji bo fermiyeta wî ra, ji bo ku bibe zimanê perwerdetiyê em van xala qet qebûl nakin. Lê belê tiştê ku em dixwazin wî ji dozê xwe tev derbas bibin, em bêjin ji alî terefê örgutê de, pkk de, bira pkk sîlah deyne, em li mala xwe hûn li mala xwe. Wextê ev ya be, ev ya ne çareserîkirina pirsgirêka Kurd e. Ev ya lêgerîna danîna çeka ji terefê pkk de ye. Navê viya jî nayê gotinê pêvajoya çareseriyê. Ji ber wî jî yek Yanî hûn dibînin ku armanca sereke ya vê pêvajoyê çekdanîna PKK'ê yan jî çareserkirina pirsa Kurd e? Niha niha dewlet bi vî hawayî, hikûmet bi vî hawayî nîşan dide. Pirsgirêk ji bo ku hel bibe pêşî pkk sîlah deyne. Bira çeka deyne, wextê ku çeka danî. Sankî di pey re em ê hinkî tişta biaxivin. Lê belê pirsgirêka Kurda girêdayê bi çekê PKK van nine. Yanî çekê pkk wextê bên danînê ecêba ew ê pirsgirêka Kurda ji bo çareserîkirinê re di rojeva Tirkiyê de hebe tune be. Ji bo viya di serê Kurda de sualê mezin hene, pirsgirêkê mezin heye. Kurd viya dixwazin. Dibêjin kî pirsgirêka me çareserîkirina wî bi ew ê ve girêdayî nine, bi çeka ve girêdayî nine. Çek hebin jî tune bin jî ti pirsgirêka me çareser. Baş e. Hetanî anha tiştê ku ji devê hikûmetê hate derxistin û pê hate axaftinê li ser viya digerin. Lê belê em ewha bawer in, em dibêjin ji bo ku li nava welatê Tirkiyê hêzê nîjarperest hene, yê ku pirşikestîne hene, yê pirtûj hene, ji bo ku li hember vana tansiyona wan hinekî bixînin di nava zeman de ji bo ku îzahatê daha fire bênê kirinê, Harê hazir bi vî devî, bi vî zimanî tê axaftinê, lewra hikûmet jî, dewlet jî û temamî hêz jî di ferqê de ne, esasê vî meselê gere pirsgirêka Kurd bê çareserîkirin. Ew bê çareserîkirin çek danîna wan rehet in, tiştekî daha hêsan e. Gelekî spas Birêz Ehmed Kaya Serokê Parta Însan û Azadiyê ji Amedê hûn li gel me bûn. Bi xêr bên.